Pêşmergên Kurdên Êzdî meşq û rahênanên serbazî dikin da ku ezmûnên xwe yên şerê DAIŞ digel zanistê serbazî û rêkxistî û dîsplînên serbazî têkelî êk bikin. Çayê Şingalê dema şerê çekdarên DAIŞ kir, bica loma em hat da em bitir fêrî em fêrî meşqê kirin, bitir em em baştir sîlehê didî wî dişminê hovane bi kar bînin, em zanibin ka em ê çawa berevanî ji axa xwe kin û berevanî ji miletê xwe kin û berevanî ji zimanê xwe kin. Armanca Pêşmergê Meşiqday ne bi tenê kontrolkirina Şingal û dewrûberên wê ye, belkû parastina wan devera ye li demê dahatî de. Hey duşminê me ye, her duşminê me daîmî ye heyî. Em înşela em bi serfirazî bijîn û me li ber duşminê xwe bisekinîn û bi sênganî û bi serfirazî û bi qehremanî me li ber duşminê xwe bisekin. Evro di fêrgehê de em fêrî her tiştî bûne. Em destxweşî li mamosteyê fêrgeha Piling jî dikin û em dixwazin biçin Şingala xwe jî rizgar bikin û her devera Kurdistanê em amade ne wê rê rizgar bikin û tê de taybet bimînin û li ber sîngê duşminî bisekinin. Di nav pêşmergên serbazgeha meşqê de temenên cuda cuda hene, lê ew wekû yekeyên rêkxistî meşq û rahênanên çekî û leşî bi hev re dikin û ew pêgîr in bi dîsplînên serbazî. Meselen nahiya pêgîriyê û dîsplînê û her şîretek û her tiştekê me nîşa da yanî cidî wergirt û me bariyeke mezin a van pêşmergeha heye ku dê şên bergîriyê ji erdê xwe ken û dê baştir bin ji berî nûke. Çiku wekû diyar yanî wesa miltezim bûn ku pêgîrî bi hemî tiştî dikir wekû menewiyatek û pirheka mezin ev şûle dikir. Zêdetirî 5300 pêşmergên Kurdên Êzdî li gorî xiştekê meşiqkirinê her betelyonek cuda cuda meşq û rahênanên serbazî dikin. Ewan berî nûke jî ezmûnên şerî digel çekdarên DAIŞ de hene. Pêşmergên Kurdên Êzdî bo mawê pitir salekê rî bi rî çekdarên DAIŞ bûn li Çiyayê Şingalê û dewroberên wê. Ew nûke meşq û rahênanên serbazî dikin. Bi wê yekê leşê wan pêstir kevît û şarezayiyê pitir li ser karînana çekî wergirin. Da ku devera xwe bi temamî kontrol bikin û parastina wê jî bikin. Eyûp Nisrî Rûdaw, Bêşabîrê.